Pêşî ez ê ji we re çarpênc nikta bêjim û du stran sê strana. Yekî aşîtî çû seydeliyê serî wî tê şagoka elbek helawa sîtamol. Yekî xerbî çû sûka tirka betanî kirî wê şevê zû raja ji bo ku biceribînê. Yekî xerbî xwest xwe bixê trolîst irhabî çû kurê xwe revand. Yekî xerbî pezê wî hate dizîn. Sibê feqîro rabû got xan vale ye. Piçka peza jî di xanê tune ye. Hewara pezê min çû, hewara pezê min çû cîranî pê ve derket egala xwe daniye vir xêr e cîran her sibe têkê qerbalix û qîje mîj tê bê filan tişt çêbû. Got heyra ji te dibêjim pezê min çû got tu dibê qer qerbalix. Got a got wela heşey wecê hezir e got a cîran got hê got mine du kûçikê te hebin qey nekirine ewt ewt. Got cîran got çi ye? Got bi şerefa te kim çilo bavê te di tirbê de got ew ana ne got ew. Yekî xerbî çû nav aşît ya bû mamosta. Yek jî di dibistanê de feqîro zimanî wî dieliqê heta te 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 nîv saet diçê. Mamosta jî çû ser lewhê danî terektor got kî zanê bixwînê? Ji hemû kayê got zimanî wî dieliqê got mamosta ez ê bixwînim. Derket ser lewhê got te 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 mamosta got heyra min ji te re got bixwîne min ne got bişuxilîne. Yekî aşîtî xuye feqîro sibê heta êvarî blog dibirînit. Ê êvara diteebî. Zaroka wa jî çêbûye êvara nahêlin gorazê. Waq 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 waq. Mêrik jî xwe negirt got keçê ev tifal nema dihêlê ku ez razim. Yaw vê tifalê bib ser textor. Ê got ma ez çawa çêkim pere mirnînin. Ê got ji te pere korî ma bavê te kirî û vê tifalê be ser textor. Jinikê zarok bi ser textor textor wê fehs kir. Got ciya min ê got ha. Got nema şîrê te li vê zarokê tê got naxwe. Got divê tu şîrê çêlekê bidê. Got papû ez ê ji ku vê zarokê bixim bin çêlekê heta got şîr bidiyê de. Yekî şivan li ber pez bû, yekî mihelmî jî xuyayê gelekî deyndar bû. Feqîro derkete pêşiya bêndera. Li bin darekê rûnişt û çixarek pêça û vexwar. Welê mezan zîq li pez dimezînê, li keriyê pez. Talî xwe neger çû cem ê şivan got birako got çi yî? Got ez zanibim çend serî pez in tê yekî bidê min. Ê şivan lê mezan got ya got me zanibê çend serî pez in yek ji te re. Got birako ne 150 serî pez in. Got ew te ji ku zanîbû yaw? Got birako rûniştina binê binê darê û kişandina min î çixarê û mezandina min î li pez. Got Allah em zanîbû 150 serî pez e. Ê got birako tê kev nav ji xwe yekî bineqê. Ê me helmî ket nav pez çû bi serêkê girt anî danî cemê şivan. Ê şivan lê mezand got ey xuyayê zilamê min ne gelkî ber bi hewe ya. Got birako ez zanibim tu çi kesî tê pezê min vegerînê? Got erê wallah. Got tu ne me helmî? Got te ji ku zanîbû yaw? Ê got 150 serî pez te bi serê kûçik girtaniye mal xirab. Gelek sipas ji bo we. Evî mamostayê hinek hêsirê ziwa wilo ji çavê min anîn. Ez rast dibêjim me gelo Qamişlo û ji gundî û ji Bilbilo re û ji hevalê min î Marî ez bi navê we ji vir jî silava dişênim ji grûba xwe re ji Qamişloka Evînê.